Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Şeşê meha Cemayûzilewwelê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam Go yekê meha Rêbendanê ya ji sala 2020 a roja çarşemê yekemîn roja vê salê roja çarşemê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê li camiyê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mehzûra ji sûretê Hûd ayeta 82 a heta ayeta 88 a. Di behsa qewmê Lût pêxember de ye ku qewmê wî ew fiîla şenîa pîs dikirin, ew fiîlê pîsê ku kesî berî wan di alemê de kesî nekiriye. Yanî qewmê Lût fiîleke wilo pîs derxistin ku beriya wan kesî ew fiîl hê nekiribû. Û zilam û zilama bi hev re xirabî û zina dikirin, helaliyê ku Xwedê dabûne wan, yanî zilam û pîrek bi helalî bi hev re bizewicin, ew hebû Xwedê dabû wan, dev ji wê diqiran, çûn xwe bi a heramî girtin ku beriya wan kesî ev nekiribû. Çiqa pêxemberê wan Lût ji wan re got û wan hişyar kir jî, guh lê nekirin û fiîlê xwe yê şenî'ê pîs berdewam kirin. Weke di vê esra me de jî eynî wilo ev nexweşî, ev fiîla pîs niha derxistine derva wilo eşkere eşkere televîzyona da û di sikaka da û di xebelera da û li her deverê behsa wa dikin ji xwe dibê êdî dibê ev jî heqek a, ev jî tiştekî normal a, vê normal dibînin û dibê ev jî heqê wa ye dibê piştî ku wilo xwestin keyfa zilam û zilam ji hev re hat, keyfa pîrekê û pîrekê ji hev re hat. Ya dibê piştî ku keyfa wa ji hev re hat naxwe dibê normal e tişt nabê. Heta êdî dewletê dinyayê ji xwe yê Ewropayê ev fiîla pîs di nav wa de bû. Êdî dewletê Ewropayê ji ba dewletê Mislimanan jî bi wa kirin û ji wa xwest û êdî ana di nav welatê Mislimanan de jî li hemû dewletê Mislimanan jî û êdî ew qanûn, qanûnê Ewropayê anîne nav xwe de ji bo xatirê dilê Ewropa ji wan nemênê û hinek Ewropa şert û şirût danîne ber wan, hûn halo nekin, em ê halo kin, hûn hûn biya me nekin, em tîcaretê bi we re nakin, hûn biya me nekin, hûn vê qanûnê dernexin, em we nakine nav Ewropa, Yekîtiya Ewropayê de. Û taliya taliya bi çend sal in ku êdî qanûneke nû anîne bi Îstanbul Sozleşma. Sozleşma Stenbolê, Peymana Stenbolê ku di wir de yanî ji xwe ve dibe yanî ez heqê pîreka muhafaza dikim. Di wir de bêhtir zulmê li pîrekê dike. Malbat û aîlê jev diweşênê. Jev bela wela dike û vê fiîla şenî normal dibîne. Dibe êdî kur xwe weke keça lê bike, keç xwe weke kur lê bike, yanî ev tiştekî normal e. Erê lê belê Rabbê alemê çi anîbû serê qewmê Lût? Em guhê xwe bidinê de dibe felem Bismillahirrahmanirrahim felemma caa emruna Çi zemanê ku fermana me, emrê me hat ku em bibine hilakê, cealna aliyeha safileha. Me jora welatê wana me anî berjê. Yanî me welatê wa me serobino kir. Wek halo bê me wiha quliband. Yanî Xwe Teala ew bajarê wa hilda banî û ser Tawan. Yanî serê wa anî binî, binî anî serî. Divê me welatê wa me serobino kir wa emtarna aleyha hicareten min sicîlin menzûd. Divê me bi ser wan de baran kevirne wilo ji heriya pehtî. Heriya ku hatiye kelandin yanî weke wilo bûbê weke tûla yanî heriya ku êdî hatibê hişkkirin di nav agir de hatibê kelandin hatibê hişkkirin weke va tûla ku lê hatî yanî kevirê ji heriya pehtî û li pey hev dibê me kevir barana keviran me bi ser wî welatî de wî Qewmê Lût ê ku ew fiîla pîs dikirin, me bi ser wan de ew kevir me barandin. Wa wan kevira jî li pey hev li pey hev, weke barana ku li pey hev li pey hev baran wenê û musewwemeten inda rabbike û wan kevira jî li cem Rabbê te a nîşankirî bûn. Yanî her kevir bê wê li kê bikeve navê wî li ser nivîsandiya. Her kevir dihat li xweyiyê xwe diket. Yanî wî kevirî weke ku bi hedefa xwe xelet nedikir. Her kevirekî nîşankiriyê ji yekî re bûye ew kevir dihat li wî însanî diket. Wa ma hiya min el-zalimîne bi beîd û ya Muhammed evan kevira ev welatê qewmê Lût ji van zalimê zemanê te ji va kafirê wextê te cihê wan ney dûr e. Yanî vaya kafirê dora Hîcazê ê Mekkehê di ber welatê wan re derbas dibin, eserê wan dibînin ê qewmê Lût. Got me çi felaket anîbû serê wan a, me çi dobelan, çi bela anîbû serê wan a, eserê wan a, welatê wan a xuyayî ya. Yanî ew barana kevira, kevirê sincirî, kevirê germ ê sincirî me bi ser wan de şiyandin. Erê û vaya neyê dûr a, bila ji xwe re îbret jê bistênin. Ha niha jî ev qewmê Lût navê bajarê ve bê Pompiyayê bê çi ya, eserê wan e hê xuyayîn e û ewan însanê ku wilo bûne weke kevira hê li wê dinê xuyayîn e. Heger hûn bixwazin di înternetê de, di youtubê de bikevnê de, Bê qewmê Pompî, bê qewmê Lût binivîsênin, ez serê wana wê xuya bikim. Lê belê însanê niha dîsa îbret ji xwe re jê nastênin. Û tor yanî dibe ev jî heqek e. Dibe ev jî tiştekî tebîî ye. Yanî dibe ev tiştekî ku ji zikmakî ve yanî tê dinyayê û ev tişt pê re heye. Na, îdî bê ma yanî ji berê meymûnê ma naxwe sûncê wî çi ye? Meyla wî zilamî zilamekî dixwaze, meyla wê pîrekê pîrekekê dixwaze. Ma gunê wî çi ye? Na, ev ne tişekî tebîî ye. Ev tişekî wilo ku di tebîetê însanî de nîne, vê dawiyê çêdibe. Ev nexweşiyek e ku vê dawiyê çêdibe. Mesela qewmê Lut beriya wan kesî ev nexweşî nanîbû. Ê ku wilo bane gere naxwe ji bavê me Adem însanê ewil wextê ku tebîet bê nav gere tebîetê însanê beriya wan jî wilo bane. Heta niha kesî nedikir. Niha jî însanekî ku di wî exlaqî de mezin bibe, di nav wan kesê wilo de mezin bibe û bi çav wana bikeve yan hê bi zarokatî ve dê û bavê wî wilo heger kurika wî bi ser tebîetê keçika ve mezin bikin, heger keçika wî bi ser tebîetê kurika ve mezin bikin û xwe li deverê wilo de bibîne, hindo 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 ew nexweşî wê derbasî wî jî bê. Ev tişekî ku vê dawiyê li wa peyde dibe ye, ne tişekî tebîî ye. Erê. Ev tişekî, ev nexweşî ke ku vê dawiyê li wa peyde dibe. Ev nexweşî dibe were tedawîkirin. Tedawiya wê jî çi ya? Bi îman û îslamê ya. Bi îslamê were tedawîkirin. Behsa qewmê Lut çû. Îdî hat behsa Şueyb pêxember. Xwe Teala Şueyb ji kê re şiyandibû? Ê behsa wê bike. Ve îlâ Medyene axahum Şueyben. Û bi bal welatê Medyenê ve, bi bal ehlê bajarê Medyenê ve birayê wayî Şueyb me ji wan re şiyand. Erê me Şueyb ji wan re şiyand. Qala Şueyb pêxember ji wan re got, Ya qewmî, U'budullaha, îbadet ji Allah tenê re bikin. Yanî bi Allah re gon bi em ê îbadet ji hine dî re bikin. Em ê ji xeynî Allah îleh nexwe, Reb nexweyî din em ê bigirin. Çênabe, îbadet ji Allah tenê re dibe ku were kirin. Lewra ma lekum min îlahin xeyruhu ji we re ji Allah pê ve ti îlahekî wey din nîne. Îlahekî bi tenê heye yanî îlahê heq ku Allah e, la îlahe îllallah. Yanî îlahê sixte, Rabbê sixte zehf in. Yanî îlahê sixte weke çi? Yek Rabbê bê ez ê ji xwe re qanûn û nîzamekê çêkim, ez ê berê însana va însanê ku di bin emr û fermana min de ne, ez ê berê însana bidima wê qanûnê. Ez bi wa karim, ez serokê wa me, ez axayê wa me, ez begê wa me, ez mîrê wa me, padîşahê wa me, serok û mezinê wa me, ez ê qanûn û nîzam û sîstemekê çêkim ziddê qanûna Xuda û ez ê berê însana bidime vê qanûnê, ava naxwe weke ku ew dawa îlahtiyê dikê, dawa rebbîtiyê dikê. Her çiqa bi devê xwe negotibe ez îlah im, ez Rebb im jî. Mesela Firewn li Misrê wilo kir. Firewn digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Yanî min çi ji we re got divê ku hûn biya min bikin. Ava avan îlahê sixte zehf in, em hemû divê ku em red bikin em bê la îlaha îllallah ji Allah pê ve. Îdî Şueyb pêxember jî ji wan re got, got ey qewmê min îbadet ji Allah tenê re bikin, lewra ji we re ji Allah pê ve ti îlahekî dî nînin. Naxwe qewmê Şueyb ji xwe ji xeyrî Allah îbadet ji hine dî re jî dikirin. Û nexweşîka wayê dinê jî, gunehekî wayê dinê jî hebû ku çi dibû? Di kêlomêzînê xwe de, di elb û pîvanê xwe de hîle û sixtekarî dikirin, kêmayî tê xistinê de. Êdî Şueyb pêxember ev jî ji wan re got, Got, Wela tenqusul mikyale wel mîzane, elb û pîvanê xwe û kêlomêzînê xwe kêmayiyê neyêxinê de. Înnî arâkum bî xeyrin, Ez dibînim ku hûn e di nav nîmeta de ne. Yanî Xwe Teala nîmet dane we, bereket daye we, hûn zengîn kirine, halê we yê xweş e. Hûn ne hewce ye ku hûn ji elb û pîvanê xelkê, ji kêlomêzînê xelkê hûn hinekî ji xwe re bidizin. Xwe Teala têra we daye we. Yanî. Yanî hûn nemane bi hêviya wê diziyê ve. Yanî welol hûne feqîr jî bin mayî ditê diziyê bikê. Mayî ditê ji kêr û mêzînê tê bidizê. Na. We innî axafu aleykum we ey qewmê min ez ditirsim li ser we heger hûn îman û baweriyê bi min neyênin bi pêxembertiya min hûn îman û baweriyê neyênin hûn îbadet ji Allah tenê re hûn nekin. Ku hûn îbadet ji Allah tenê re nekin, ez ditirsim li ser we ji çi ditirsim ezabe yewmin muhîtin ji ezabê rojeka ku ew ezab wê we dorpêç bike. Yanî wê bi ser we hemû de were hûn nikarin jê xilas bibin, hûn nikarin jê baz bidin. Ji ezabê wê rojê ku wê di rojekê de ezab ser we de were ez ji we ditirsim li ser wê. Erê. Ev Şueyb pêxember di zemanê Mûsa de bû. Hezretî Mûsa wexta ku hê Hezretî Mûsa nebûbû pêxember yek ji qewmê Firewn kuştibû bê hemdî xwe şeqamek lê da ew û yekî Îsraîlî dikevine qirka hev da. Yekî Îsraîlî û yekî Qibtî dikevine qirka hev da. Hezretî Mûsa jî diçê gowaje vekê şeqamekê li viyê Qibtî didê ku bela xwe li viyê Îsraîlî dabû ev bi şeqama wî re dimirê. Bi sebeb wê yekê dî ji Misrê baz dê derdikeve diçe welatê Medyenê. Li Medyenê jî Şueyb pêxember heye. Êdî mesela wî di Quranê de dûvdirêj dibêje. Li wê dirê deh sala şivantiya Şueyb pêxember dike. Şueyb pêxember jî keçeke xwe didiyê de wê dî divegerê di wextê ku wê werê welatê xwe yî Misrê dî di rê de xwe Teala pêxembertiyê didiyê de. Erê. Ve ya qewmî, ev Şueyb ji wan re dibêje, ey qewmê min, ewful mikyale wel mîzane, timam bikin. Pîvan û elbê xwe û kêlomêzînê xwe wan timam bikin. Kêmayên hêxne wan e bilqistî bi edaletî timam bikin. Wela tebxesun nase eşyaehum. Û ji însana heqê wa kêm nekin, yanî bê heqê wa çi ya, elba wa bipîvin, olçeka wa bipîvin, kelomêzînê wa timam bikin, kêmayiyê nêxine heqê wa de. Û wela te'sew fîl ardî mufsidîn, û li ser wê erdê fitne û fesadiyê nekin, yanî kuştinê, îbadetkirina ji xeyrê Allah, ji xwe fitna mezin ew a. Bê wel fitnetu eşeddu minel qetlî, fitne, Ku yanî li ser erda Xuda şirîk ji Allah re werine çêkirin ew fitne ye. Haydi ew fitne eşeddu minel qetlî ji kuştinê jî girantir e. Ji xwe wadê ku şirk hebe, kufr, qanûnê kufrê hakim bibin, ev gunehê weka qetlê, diziyê û zinayê, îçkiyê, qumarê, faîzê, hemûyî di zulmê dinê jî wê çêbibin. Yanî fitne yanî şirk ji kuştinê jî dijwartir e. Li ser wê erdê fesadiyê nekin. Beqiyetullahî xeyrun lekum, tişta ku Xuda ji we re hiştî ji we re çêtir e. Yanî ev tiştê ku Xwe Teala kiriye rizqê we, piştî ku te elba xwe te pîva, te kêlomêzîna xwe te timam kir te dayê de, tişta ku ji te re bimêne çêtir e. Yanî ne hewcê tu wê diziyê jî bikê. În kuntum mu'minîn. Heger bira hûn bawermend bin, heger bira îman û baweriya we bi Xuda hebe, ev tişta ku Xwedê ji we re hiştî kiriye rizq, çêtir e ji we re. Û we ma ene eleykum bî hafîz. Û ey qewmê min, ez ne hafizê ser we me. Yanî weke ku bê ez nehatime mukelefkirin ku ez we ceza bikim li ser vî emelê we. Yanî Xwe Teala wezîfa min kiriye ku ez we hişyar bikim. Wezîfa min, Xwe Teala ez kirime pêxember di nav we de ku ez bi devê xwe, bi zimanê xwe ez ji we re bibêjim, ez we hişyar bikim. Xwe Teala emr û fermana ku ez bi we re herbê bikim, ez ceza bidime we, Xwe Teala ew emr nedaye min. Wextê ku daban min wê nê bi we re herb jî kiribana û li ser vê fesadiya ku hûn dikin û li ser vê şirka ku hûn dikin, li ser van Bêemriya Xwedê ku hûn dikin lê bo ne şer jî kiribane. Lê belê Xwe Teala ew destûr nedaye min wezîfa min ku ez we hişyar bikim. Wa ma ene aleykum bihafîzin. Piştî ku Şueyb pêxember ji qewmê xwe re ev got, êdî qewmê wî çi lê vegerandin, wa çi bersiva wî da? Qalû jê re gotin, yanî hûn li henekê xwe pê dikin, Ya Şueybû, eselatuke te'miruke? Ma qey li mêja te emrê me emrê te dike en netruke ku em dev jê berdin ma ya'budu abauna. Yanî em li mêja te emrê te dike ku em dev ji wa tiştê ku bavê û kalê me jê re îbadet û taat dikirin ku em dev ji dînê bav û kalê xwe berdin. Yanî li mêja te ji te re dibêje ku em dev ji dînê bav û kalê xwe berdin. Yanî ma mîja te wilo emir ji te re dikê dibê bêje ji wan re bila em dev ji dînê bav û kalê xwe berdin. Es-salatuke te'muruke ma qey li mêja te emrê te dikê go en netruke em biterikênin em dev jê berdin dev ji çi berdin ma ye'budu tişta go jê re îbadet dikirin abauna yanî bê bav û kalê me li ser çi dînî bûn îbadet ji çi qanûn û nîzamê re dikirin. Qey em dev ji wa berdin ji bo li mêja te. Ew yan jî li mêja te emrê te dike ku em terk bikin, en nef'ela ku em bikin fî emwalîna ma neşâ'u yanî di mal û milkê xwe de bê em çi dixwazin em wê bikin. Yanî li mêja te nahênî ku em di mal û milkê xwe de me bi ser û dilê xwe bin. Yanî li mêja te emrê te dike ku em biterikênin. Em dev ji çi berdin? En nef'ele ku em bikin fî emwalîna di nav mal û milkê xwe de ma neşa û tişta ku em bixwazin. Yanî qey em di malê xwe de tişta bi keyf û dilê me bê dilê me çi xwest heger em elbê kêm bikin, em timam bikin, em diziyê bikin, nekin, em kuştinê bikin, nekin, em eştere yanî em mal û milkê xwe me esil em in, em çilo bidin, çawa bikin, tîcaretê çilo bikin. Yanî ma qey em di mal û milkê xwe de em ne bi ser û dilê xwe bin. Mesela va kafira ji roja ewil ve çi dixwazin? Kafir ji roja ewil de bê mal malê me ya, em ê di malê xwe de en nef'ela fî emwalîna ma neşâ. Yanî bê em çi bixwazin di milkê xwe de em ê wê kin. Yani bê mal malê me ya, dibê me qezenç kiriya, me bi dest xistiya, naxwe esila min. Esila min em çi bikin? Em çi bikirin, çi bifiroşin, çilo çêkin, çawa çêbikin? Tîcareta xwe, dan û standinê xwe, qezenca xwe, zengîniya xwe, elba xwe kêm bikin, zêde bikin, hîla bikin, nekin esila min. Mesela ji roja ewil ve kafir ji vê dixwazin. Îro jî kafirê dî bi şikilekî dî dibêjin çê dibe demokrasî. Yanî mana demokrasî çi ya? Dibe hakimiyet ji milet re. Yanî milet keyfa wî çi bixwaze Divê di welatê xwe de, di bajarê xwe de, di dewleta xwe de esila min. Ne ku Xwedê çi xwestiye em ê weke xwestina Xwedê kin. Yanî wela Xwedê gotiye vî tiştî yasak, em jî em ê bê yasak, Xwedê gotiye serbest, em jî em ê bê serbest. Xwedê gotiye vî tiştî bikin em jî em ê kin, Xwedê gotiye nekin em jî nakin, bê na dibê me ne çi ji wê ya. Dibê me ne çi ji xwestina Xwedê ya. Dibê em ê li keyfa xwe mêzênin. Hakimiyet, egemenlik, qayîtsiz, şartsiz miletindir. Yanî milet xwe bi xwe bila xwe sewq îdare bike, xwe yonetme bike. Dilê milet xwest zina serbest bila serbest bê. Çima bila zina serbest bê? Milet wilo dixwaze. Fahîş serbest bila serbest bê, milet wilo dixwaze. Jin û mêr di nav hev de tazî û rût bila wilo bin, ê milet wilo dixwaze bila wilo bê. Îçkî, qumar serbest bê bila serbest bê. Çima va serbestiya dike? Ê dibê milet dixwaze. Qanûnê şerîetê em ê rakin. Çima tu qanûna şerîetê dirakî? Dibê milet wê dixwaze. Xwestina milet çênabe. Avanê wilo nefsa xwe, xwesteka dilê xwe ji xwe re dikine îlah û Reb. Hakimiyet ne ji milet re ye. Hakimiyet ji Allah tenê re ye. Ku îro milet bêje bila îçkî, qumar, zina û faîz bila yasaq be. Ji bo ku me gotiye bila yasaq be, yasaq dîsa çênabe. Ne ji bo ku tu dibê yasaq bila yasaq be. Îro îçkî yasaq. Çima yasaq a? Wala millet referandum seçim kir, qerara millet zehfî, piranî got bila îçkî yasaq bê, tamam me yasaq kir. Zina got bila yasaq bê, zehfê millet seçim referandum kir got bila yasaq bê, got bila faîz, zina çiplaxliq yasaq bê, qumar yasaq bê, tamam. Dîsa çênabê. Ne, çima? Millet ji bo ku xwestiye wilo kirine, ne ji bo ku Xwedê heram kiriya vê yasaq dikin. Dibê ne ji bo xwesteka dilê xwe. Xwedê gotiye yasak yasak. Xwedê got heram heram. Xwedê got xwe dûr bikin xwe dûr bikin. Erê. Dîsa nabê Îslam. Got îro evan dewletê dinyayê ê got bê demokrasî. Got hene referandumê. Evanê got bê layîqliq. Evanê got bê demokrasî. Hene referandumê. Di meclisê xwe de, di seçimê xwe de, di referandumê xwe de îçkî, qumar, zina, faîz, welhasil heramiyê Îslamê hemû heram bikin jî êdî bû dewleteke Îslamî? Na. Dîsa nebû dewleta Îslamî. Dîsa bû dewleta layîqliqê û bû dewleta demokrasiyê. Erê îçkî di vê dewletê de heram e, yasaq e. Ne ji bo ku Xwedê yasaq kiribû we yasaq kir. We got wela qerara milet zehfî got yasaq me jî me yasaq kir. Dîsa nebû dewleta Îslamî. Îro li gelek dewletê Ewropayê li gelek dewletê kafiran jî îçkî yasaq kirine. Ê mana xwe êdî bû dewleteke Îslamî. Di Îslamê de jî zina ya yanî dizî yasaq e û di hemû dewleta de jî dizî yasaq e. Yanî kîjan dewlet dewleta kafira jî bê nabê dizî serbest. Mesela dizî li ba hemû kesî yasaq e. Ma êdî naxwe ji bo ku dizî yasaq e êdî ew dewlet bûne dewletê Îslamî? Na. Wan wilo xwestiya. Lê êdî cezayê diziyê xwe Teala bi ê ku dizî kir destê wî jê kin di vira. Ka êdî ewan dewleta ê ku diziyê bike destê wan jê dikin? Na. Wan dîsîya hêla dikine hepsê de. Ew jî feqîr û fuqara ke wextê ku diziyê bike. Ez herim ji dikanekê ji bazarê du kêlo bacan û sêv û pirteqan ez bidizim yan ji deverekê tiştekî bidizim ê destê min ê jê kim. Lê van mezin û serokê dewletê bi van îhalê mezin Wan baqana milet wekîliya zilam û giregirê dewletê ji malê xezînê bi trilyona qatrilyona dixwin, destê wan nayê jêkirin, ew ew wê heyvek hepsê jî nabînin. Ev ev dewletê got bê ji xwe dewletê şerîetê nînin, îro got bê Îran, Siûdî bê dewleta şerîetê ye xwe ra, li wa de jî şerîet nîna. Yanî ji bo ku li Siûdî destê diza jê tê jêkirin îdî nebû dewleta şerîetê. Ew jî li Siûdî destê kîjan diza jê tê tê jêkirin? Feqîrekî ku diziyê bike destê wî jê dikin. Lê van giregir û mezinê dewletê wextê ku diziyê dikin destê wan nayê jêkirin. Yekî gotiye sêda min li Iraqê dişixulin û miletê vir zehfê wa şîe ye sêda bi ev heywanê ku jê dikin. Ecba bi gurba mezhebê me têne jêkirin goştê wa li me helal e heram e? Belê helal e. Piştî ew jî misliman in, şiî jî misliman in. Ha hinek şiî hene, firqene şiî ya hene, kelîmeyê kufrê dibêjin, ew ne tê de. Lê şiî jî misliman in. Piştî ku navê Xuda, Bismillahirrahmanirrahîm, Bismillah li ser hate gotin û xwîn rijiya bê, xwîn ji wê heywanê biherike û û gava gurandin, navê Xwedê li ser hatibê gotin û xwîn biherike, ew heywan helal e. Heta ne misliman jî bê, yekî fillah jî bê, yekî yehûdî jî bê, şertê ku ew fillah nebêje Îsa kurê Xwedê ye. Baweriya wî ne bi sê îlaha hebê. Hê filehê niha sê îlaha bawer dikin. Ji xwe dibê Allah wî dikine bav û Îsa jî dibê ew jî Xuda ye wî dikine kurê Xwedê. Carna dibê Xuda ye carna dibê kurê Xwedê ye. Û Meryem diya Îsa Meryemê wê jî dikine Xuda. Yan jî Cebraîl wê jî dikine Xuda. Sê Xudaya çêdikin. Eva hingî ew na bûne filah, ew bûne muşrik. Yanî bi Allah re îlah ne din çêdikin. Got filehê ne di vê baweriyê de bê. Gava ew jî bêje bê bîsmîllah û heywanekê bigirênê mo karê goştê wê bixwê. Ji xwe ya şiî ya hay hay tê xwe. Yani şiî jî misliman yani. Nava şerê îslam û kufrê ji roja ewil de bi çi re ye? Îslam dibêje Înil hukmu îlla lîllahî, hakimiyet ne ji ti kesî re ye îlla ji Allah re ye. Yanî yonetim, îdara ji Allah re ye. Wê Xwedê Teala însana yonetime bike bi qanûn û nîzamê xwe. Yonetim di destê Xwedê de ye. Qanûnçêkirin di destê Xuda de ye ne di destê kesî de ye. Lê kafir dibê na wala hakimiyet bila ji millet re bê. Millet çi xwest esil ew e. Ê naxwe em jî em ê mêhvan êna mêhvandarî mala wan mêhvan çi xwestin bila bi dilê mêhvana bê. Bila xwediyê malê eleqa xwe bi tiştekî newênê. Em çi ji malê xira kin, çêkin, destê xwe bidinê da, tiştê malê ji xwe re bibin, bifiroşin, li zarokê malê bidin nedin, xaniyî xira bikin nekin. Bila xwediyê malê ji binî eleqa xwe me neyne esil mêhvan e. Mêhvana çi xwest weke wa ye. Çê nabê newno. Qîma xwediyê malê nayê. Ez werime mala te ez wilo bikim qîma te nayê. Tu werê mala min tu wilo bikî qîma qîma min jî nayê. Newno. Her kes bê mal mala kê ya esil quralê malê destê xwediyê malê de ne. Mêvanê ku ji derve ve werê nikare di wê malê de hakimiyetê bike yonetimê bike. Gotina wî nayê meqbûlkirin. Gotin gotina xwediyê malê ya. Hay eynî wilo di dinyaya Xwedê de jî gotin gotina Allah a. Gotina ebda derbas nabe. Gotina ebda nayê qebûlkirin. Heft milyar însanê dinyayê hemû jî îtîfaqê bikin, hemû yek bi hev re îtîfaqê bikin, got bê bila zina serbest bê, êdî çênabe got serbest bê. Piştî got Xwedê gotiye heram heram. Piştî got gotiye xwe nêzîk nekin, xwe nêzîk nekin. Gava Xuda û Resûlê wî qerara tiştekî dan, êdî heqê zilamek û pîrek ke bawermend çênîne got bê em ê seçimê kin esil em in bi dilê xwe ne. Gava wilo bike ew ne misliman e. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. Çê nabe ji zilam û pîrekî ku bê ez bawermend im. Çê nabe ji wan re heqê wan nîne. Dema ku Xwedê û Resûlê wî qerara xwe tiştekî dan, çê nabe ku êdî esil ew bin, bi keyfa xwe bin, bi ser û dilê xwe bin, ew seçimê bikin, ew ji xwe re bineqênin, bi esil, bi ser û dilê xwe bin, çê nabe. Yani. Inneke le entel helîmur reşîd Ya Şueyb, tu yekî zaf bênfereh î û yekî zaf aqilmend û zanayî û şehrezayî. Yani. Yani em henekê xwe pê dikin ha. Em ne wilo ji dil bêjin. Ewana henekê xwe bi Şueyb dikin. Qala, îdî Şueyb ji wan re got, Ya qewmî, ey qewmê min o, eraeytum, ka bibêjin, în kuntu ala beyînetin min Rabbî, piştî ku ez ji teref Rabbê xwe ve li ser delîl û nîşan û rêke rast bim, we rezeqenî mînhu rizqen hesenen, û Xwe Teala ji cem xwe rizqekî helal û paqij dabê min. Ma dê çawa êdî ez ê vî rizqê helal tevlî ê heram bikim? Yanî Xwe Teala bi helalî daye min, êdî çawa ez rabim rizqê heram tevlî bikim? Weke gowil, Xwe Teala têra we daye we zengînî, ferehî, ni'met dane we, hûn radibin hûn çavê we ji vê têr nabe, hûn diçin bi kêlomêzînê, hûn ê ji kêlomêzînê û ji elk û pîvanê xelkê hûn ê bidizin, hûn ê malê heram tevlî malê helal bikin. Weke ku niha galonek, ev galon tijî hingivî bê, lê tirabê tilopek jehr, tilopek jehr di berdê nava vê stila hingivî, vî galonê hingivî. Eva hemû bi xwe re herman. Ev qa hingiviya î xweş e, derman e, şîfa ye, bi tehm e. Lê wextê ku tilopek jehr bikeve nav de, hemêkî bi xwe re êdî dike jehr. Aha, malê helal jî wextê ku malê heramî dikeve nav de wî helalî jî xwe re dihedimênê. Milyoneke heram bikeve nav malê te de wa hemiya xwe re. Dilewitênê peşk wê li hemû bikevê. Erê yanî piştî ku Xwe Teala rizqekî helal û paqij dabê min, ma îda zê çawa ez ê ez rabim îdî yê heramî tevlî bikim? Wa ma urîdu en uxalifekum Ez naxwazim ku ez muxalifê we herim îla ma enhakum anhu yanî tişta ku ez ji we re dibê nekin wî de ez rabim ez bikim naxwazim wilo çêbê. Yanî ez ji we re dibêjim di kêlomêzînê xwe de di elm û pîvanê xwe de hîla nekin. Wê dê ez rabim, ez hîla bikim kaydî gotina min û kirinê min li hev newin, ez ziddî gotinê xwe bim çênabê. Wa ma urîdu, ez naxwazim en uxalîfekum ku ez muxalefetê bi we re bikim bal çi ve îla ma enhakum anhu, tişta ku ez nehiya we jê dikim îda ziddê wê ez bikim yanî Êdî ez wê xetayê bikim, ez naxwazim. În urîdu illel îslaha, ez ji qencî û başî û ji edaletê pê ve ez tiştekî dî naxwazim. Mastata'tu, heta qewet û taqeta min pê bikeve, ez ji qenciyê pê ve tiştekî dî naxwazim. Û ji xwe, we ma tewfîqî illa billahî, tewfîqa min yanî qudreta min jî qewet bi Xuda ya. Yanî ne ku Xwedê taqet û qewet û tewfîqê bidê min li ser taetê xwe, ez ji ber xwe ve nikarim. Erê. Aleyhi tewekkeltu Li ser Xwedê min xwe spartiye Xweda bi tenê we îleyhi unîb û bi bal wî ve ez ê vegerim. Yanî vegera min bal Xweda ve ya. Ê piştî ku ez ê vegerim ber destê Xwedê çima ez ê bêemriya wî kim? Ez ê niha li vê dinyayê ez bê ez ê wela bêemriya wî kim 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 ez ê bi ser û dilê xwe bim. Esil esil keyfa min çi xwest zewqa min çi xwest ez ê wê kim. Ez ê nefsa xwe ji xwe re kime îlah, ez ê biya nefsa xwe bikim. Ê ma ne êdî tarî ez ê vegerime ber destê Xwedê, wê Xwe Teala hesab bi min re bidî, wê cezayê vê emelê min ji min bistênê. Ê naxwe piştî ku vegeram bal Xweda be, naxwe ez muxalefeta Xwedê nakim û ez bêemriya Xwedê Teala nakim. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.